Hêzên Sûriya Demokratîk HSD li nava bajarê Hesekê operasyoneke berfireh li dijî grûpên DAIŞ'ê yan jî şaneyên DAIŞ'ê yên veşartî encam da. Operasyona HSD doh dest pê kir, îro jî berdewam bû. Li gorî Navenda Ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk di operasyonê de 40 kes bi gumana ku endamên DAIŞ'ê ne hatine girtin. HSD got, DAIŞ'ê êrişên xwe li ser piraniya herêmên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de berdewam dike û dixwaze ji nû ve xwe bihêz bike. Her wiha bang li civaka navdewletî kir ku li hemberî herêmê bi berpirsyariya xwe rabe. Her di wê operasyonê de hejmareke zêde ji çek û teqemeniyan hatine desteserkirin. Di van demên dawiyê de tevgera çekdarên DAIŞ'ê li nava bajarê Hesekê bi taybetî li taxên Xiwêran û Neşwa gelekî zêde bûne.